Vegera mîr û mîrzayan ji nêçîr û nêçîrkirinê, serxweşiya Memê û Zînê bi meya hevdîtinê, nehayedariya wan ji mîr û di dema êvarê de bi ser wan de hatinê. Meygêr, min bigire, lewra bi dest im ez. Bê hiş û serxweş im, bê ku min mey vexwaribe mest im ez. Gava ku mey vexwar Memê û Zînê, axift li min ciyê birînê. Em evîndar gerçî meyperest in, lê em ji meya elestê mest in. Ne wek meya te sore ye ew mey, ji rindiya Xwedayê gewre ye ew mey. Ew mey evîna evandiyê pakzat e ku Xwedê ye. Sîfatên wî bexçeyek in, ew mey jî goşiyek jê ye. Meygêr, bide min ji bo Xwedê re qedehek ji wê meya ku te duh digêra. Her qurteke ku ez tam bikim ji wê meyê, kêfxweşiya ku bide min bes e heta duwayiya dinê. Ew kêfeke safî ye bê çi qasî û çawayî, razeke bê xiyal û bê xewn e, raz e bi tevayî. Da ez ji serê xwe bavêjim serxweşiya şeva berîn û hêşyar bibim ez ji xewa şêrîn. Da ku wek memê li min neqewime ku bêhayî bim ez. Û mîrê ecel bê ser min bi lez û bez. Û li umrê min ê wek rojê bê êvar hê jî ez ji xwe qet nebim hayedar. Û zîna hewesa dilê evîndar wê yara wek çirayê min kiribe hembêza xwe û danîbe nava ebayê. Mîr hat û di gel wî ewqas esker, dahol û zirne, deng û qîrîn û mehter. Dengê lêdana daholan û dengê lêdana sazan, dengê pêşrewên eskeran û dengana gazegazan. Her du xezalên lingirêdayî bi benê evînê, mabûn bi hev heyran, mest bûbûn bi wê civînê. Qet nebihîstin ku ew çi rewş û çi reng e. Qet guh nedanê ku ew çi gazî û çi deng e. Mîr got, Vekin evan xezalan, pê girêdayî mehêlin evan xweşik û şepalan. Têk berdin baxçe wan weke teyr, da em heroj li wan bikin temaşe û seyr. Kesên ku gur û keroşk û xezal xweş girtibûn ser mil yan hemêzên xwe da ku bibin mal, anîn hemî mêran, tijî kirin bi wan rez, efş ku şivan tijî kir bi pez. Mîr got ji bo kesên nêzîkî xwe û ji bo giregiran, tembî bikin li hemî nasan, hemî dost û hogiran. Da em biçin û demek danişin li bexçe, lewra ji westanê hêz nemaye li me. Ew hatin ber derê koşka bilind a Mîranî, dîtin ku her der vala ye heta ser banî. Lê belê vekirî ne hemî derîçe, wek qurreya texteyê miradan vekirî ne li bexçe. Tavil ket dilê wî guman û xeyalek. Zanî ku ew tişt ne vala ye ji rewş û halek. Mîrê sergiran û aqilmend û têrzanîn ketin binê çengên wî Bekir û Tajdîn. Û ew anîn wê koşka ku Mem û Zîn tê, guh danê ku dengekî hêdî tê, pistîn tê. Mîr bi ser wan de hat, dît go Memê Reben waye pala xwe daye balgiyên zêrîn ben, kişandiye serê xwe wî ebayek, êvar e ne findek û ne çirayek. Mîr got, Di vê demê de ev kî ye ku bê destûra min hatiye vî cî û li vir rûniştiye? Zînê dengê mîr nasî, çawa deng hat guhê wê. Hema tavil xwe da bin ebaya memê wê. Mem qet ji ciyê xwe ranebû got, Nêçîra te li min dil û ceger sot. Mîrê min, tu dizanî ez nexweş bûm, heta doh jî ez gelek bêhiş bûm. Îro min bihîst ku xelk digel mîr, têk da bi tevayî çûne nêçîr. Sebra min nema di nava nivînan, ez rabûm û digel evan birînan. Derketim ez ji malê, ji bêhemdî û ji nişka ve li vî cî min xwedî. Mîr got, Ji bo nexweşan tune şert û qeyd. Kanê te di bexçe de çi kir nêçîr û seyd? Got, Ez ku bibêjim bike tu bawer, ji min re wisa bû alîkar, dawer. Min dît di vî bexçeyî de xezalek, lê belê ne xezal bû, rind û şepalek. Xezaleke spî bû, çavên wê reş bûn, biskên wê reş bûn, hem jî bêhna xweş bû. Her gav ji miskê tetarî, bar ji xelekên porê wê dibarî. Deşta xutunê tijî bibe ji misk, tenê dihêje yek tayek ji zilfên wê û yek bisk. Gerçî spî bû ew, hem jî çavbelek, lê belê bi pîvika min melek bû, melek. Ji ber ku tu hatî ew ji çavan wenda bû, heta ku tu nehatibûyî ew eşkera bû. Tacdîn ji peyva wî fam kir û zanî ku Zîn hatiye nik Memê nepenî. Got, Guh medin Memê, lewra ew dîn e, aqilê wî tune, peyvê wî xeyalî ne. Ji wê peyvê êdî berê xwe zîvirandin, geregir û malmezin hemî hatin civat kum kumandin, meygêr û mey xwestin digel findan, civatekê mîranî li wir girêdan.